Dûr gelkî dûrê aqilê. Yanî te hema em lê nerin teklîfa wê û taba wê û îro bi vê serê gelekî wê milet bişkê. Ne bes kesê ê di zîraetê di kar dike. Ji xwe tu zanin miletê vê de giş bi zîraetê ve girêdayî. Zîraet dimire giş jî pêr dimire hereket sekine. Her wiha partiyan destnîşan kirin ku ev polîtîka bandoreke rasterast li ser şiyana cotkaran a berdewamkirina çandiniyê di demsalên pêş de wê bike. Partiyan di dawiya daxuyaniya xwe de bang li aliyên peywendîdar kirin ku biryara xwe ji nû ve binirxînin. Bihayê kirînê ya nû li ser bingeha lêkolîneke rasterast a lêçûnên hilbirînê û daxwazên bazarê ku ne kêmî 50 sintên Amerîkî be qebûl bikin. Di 17 Gulanê de hikûmeta veguhêz a Sûriyê bihayê kirîna genim destnîşan kir. Li gorî biryara ku ji aliyê Wezareta Aborî û Pêşesaziyê ve hatiye derxistin, wê hikûmet her kîloyek genim bi 46,000 lêreyên Sûrî bikire. Lê li gor nirxê dolar li hember lêreya Sûriyê, her tonek genim 303 dolarên Amerîkî ye. Hat ragihandin ku di meha Hezîranê de li Fransayê Serokkomarê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şerih dê beşdarî lûtkeya G7 bibe. Li gorî Reutersê Sûriye yekemîn car di dîroka xwe de dê wekî mêvan beşdarî civînên G7 bibe. Reuters ku xwe dispêre çavkaniyekê eşkere kir ku vexwendnameya beşdariya Ehmed Şerih dest bi dest bo Wezîrê Darayî yê Sûriyê Mihemed Berniye hatiye radestkirin. Berniye di nava vê hefteyê de li Fransayê beşdarî danûstandinên darayî yên Koma G7 bûbû. Civîna G7 dê ji 15 ta 17 Hezîranê li Evian-Loban a li başûr rojhilatê Fransayê were lidarxistin. Heman çavkaniyê destnîşan kir ku beşdariya Sûriye di van danûstandinan de nîşaneya wê yekê ye ku dê rola weke navendeke stratejîk a gengaz ji bo veguhestina enerjiyê piştî girtina Tengava Hurmuzê bilîze. Berdevka çapemeniyê ya PJAK'ê Gelawêj Awrîn derbarê gotinên Serokê Amerîkayê Donald Trump ên li ser çekdayîna Kurdan û peymana gengaz di navbera Amerîka û Çînê de daxuyaniyek da. Gelawêj Awrîn îdiayên Trump red kirin û jê xwest eşkere bike ka çek dane kê. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump beriya niha gotibû ku wan ji çalakvanên Îranê re çek şandine û Kurdan dest danîne ser van çekan û ew bi kar neanîne. Ji ber van gotinan hinek derdoran Kurd kirin armanc. Berdevka Partiya Jiyana Azadî Kurdistanê Gelawêj Ewrîn bersiv da van îdiayan û wiha got, Weke PJAK'ê em ji Trump re dibêjin tu nikarî Kurdan tawanbar bikî. Me ji tu hêzekê çek wernegirtine. Heke Amerîkayê çek dabin hin hêzan, wê demê bila eşkere bike ka daye kê yan jî kîjan partiyan. Berdevka PJAK'ê diyar kir ku ev gotin bi armanca reşkirina hêzên Kurdan û sorkirina Îranê tê gotin. Her wiha bang li partiyên Kurd kir jî ku hege çek wergirtibin bila ji raya giştî re eşkere bikin. Gelawêj Ewrîn bal kişand ser polîtîkayên navneteweyî yên li ser herêmê jî, li gorî daxuyaniya Ewrîn, dibe ku Amerîka û Çîn di hinek mijaran de li hev kiribin û wiha domand, Dê li dijî Îranê destwerdaneke nû were kirin. Dibe ku dema wê kurt be, lê dê bi bandor be. Amerîka û Çîn li hev kirin ku Îran xwedî çekên nuklerî nebe. Her wiha Tengava Hurmuzê ji bo Çînê pir girîng e û dê hewl bide ku bi Amerîkayê re hinek peymanan çêbikin. Berdevka PJAK'ê Gelawêj Ewrîn di dawiya axaftina xwe de dubare kir ku Kurd li herêmê aktorekî sereke ne û hêza xwe tenê ji gelê xwe digirin. Îran ku bi zextên xwe yên li ser muxalifan di rojevê de ye, tê ragihandin ku du girtiyên siyasî yên Kurd Ramîn Zele û Kerîm Marûfpûr darve kirine. Tê destnîşankirin ku ji destpêka pevçûna Amerîka, Îsraîl û Îranê ve 34 kes hatine darvekirin. Dewleta Îranê bi darvekirinê li dijî girtiyên siyasî berdewam dike. Herî dawî Îranê du girtiyên Kurd li Mehabadê bi darve kir. Ajansa Nûçeyan a Dadweriya Îranê Mîzan, îro sibehê li girtîgeha Mehabadê bi darvekirina du girtiyên bi navê Ramîn Zelî û Kerîm Marûfpûr ragihand. Raport nîşan didin ku hemû girtî bi tometa hevkariya partiyên Kurdî yên li Rojhilatê Kurdistanê re hatine bidarvekirin. Welatiyê bi navê Ramîn Zelî niştecihê bajarê Nexedeyê ya li parêzgeha Ormiyê bû. Ramîn Zelî di sala 2023 de ji aliyê hêzên dewleta Îranê ve bê bingeheke yasayî hate girtin. Di sala 2024 de Zelî bêyî nûnertiya qanûnî rastî darizandinê hat. Çaxa yekem a Dadgeha Şoreşê ya Mehabadê bi tometa serhildan û endamtiya di partiyeke Kurdî ya li dijî hikûmeta Îranê de cezayê darvekirinê li Ramîn Zelî birrî. Welatiyê bi navê Kerîm Marûfpûr ku ew jî niştecihê Nexedeyê bû di sala 2021 de li bajarê Serdeştê hatibû girtin. Kerîm Marûfpûr demeke dirêj wenda bû û tu agahî li ser cihê wî nehatibû dîtin. Piştre bi demekê di bin îşkenceyên giran de îtîraf ji wî hatin stendin û bi heman tometên ku li dijî Ramîn Zelî hatine kirin cezayê darvekirinê lê hate birîn. Çavdêrên siyasî dibêjin ku dewleta Îranê di demên krîz û pirsgirêkên derve de darvekirinan wekî amûrek sereke bi kar tîne da ku civakê bitirsîne û dengê gelên bindest bêdeng bike. Li gorî çavdêriyan bikaranîna van cezayên bidarvekirinê li Îranê delîle li ser tirsa kûr ya ji serhildan û xwepêşandanên girseyî ye. Tevî agirbesta di navbera Amerîka û Îranê de jî Başûrê Kurdistanê rastî êrîşan tê. Doh li sê kampên cuda yên Başûrê Kurdistanê êrîşên bi dronan pêk hatin. Li çend deverên cuda yên Başûrê Kurdistanê bi gelek dronan êrîşî kamp û baregehên partiyên Rojhilatê Kurdistanê hat kirin. Li gorî agahiyan sê caran bi dronan êrîş li ser kampa Başîkê ya nêzîkî Mûsilê hat kirin. Hat ragihandin ku di encama êrîşan de tenê zirarên madî çêbûne. Her wiha bi dronekê êrîş li ser kampa Cejnîkanê ya li parêzgeha Hewlêrê jî hat kirin. Lê ti zirarên canî çênebûn. Li parêzgeha Silêmaniyê jî kampa Zirkwêzeleyê hat armancgirtin. Ev kamp malbatên pêşmergeyên Komeleya Şoreşger a Zehmetkêşên Kurdistana Îranê lê dimînin. Di êrîşê de tu zirarên canî çênebûn û tenê zirarên madî gihiştin kampê. Ji piştî agirbestê û heta niha bi 72 dron û mûşekan êrîşî Başûrê Kurdistanê hatiye kirin. Însiyatîva Jinan a Pêdiviya Min bi Aştiyê heye li Stenbol, Amed, Enqera, Îzmîr, Eskîşehîr, Riha û Mêrsînê civîneke çapemeniyê li dar xist û daxuyaniyeke hevpar da. Însiyatîva Jinan destnîşan kir ku di çarçoveya pêvajoyê de divê gav werin avêtin, temeke bê rakirin û sepana qeyûman bi dawî bibe. Merheba hûn hemû bi xêr hatin. Ez ê. Însiyatîfa Jinan a Pêdiviya Min bi Aştiyê heye li Stenbolê civîneke çapemeniyê li dar xist. Civîn li Saziya Karşêsantê ya li navçeya Biyogloyê hat kirin. Însiyatîf di daxuyaniya çapemeniyê de diyar kir ku divê bê rawestandin pêvajoya aştiyê bê domandin û di serî de tekûzkirina şert û mercên Abdullah Ocalan, gavên pêwist yên ji bo pêşveçûna pêvajoyê werin avêtin. Endama Însiyatîfa Jinan a Pêdiviya Min bi Aştiyê heye, Newroz Uner Vêdî li ser pêvajoyê jî televîzyona me re axivî û ev peyam da, Heya niha tu gavên şênber ji bo pêşvebirina pêvajoyê ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ve nehatiye avêtin. Divê pêvajo bi aştiyeke demokratîk, dadmend û birûmet bê temamkirin. Tu gav neavêtiye û em jî wek jin dibêjin ku bila wisa dewlet êdî Gavekî dîtbar, gavekî somut biavêje ku bila ev pêvajo bimeşe. Ji ber ku em niha dibînin ku ev pêvajo nameşe. Yanî tekê bi hewldanek aliyekê ve. Însiyatîfa Jinan destnîşan kir ku wan di dema sazkirina Komîsyona Aştiyê ya di bin sîwana TBMM'ê de daxwaza xwe ya ji bo tevlîbûna komîsyonê parve kirine. Her wiha Însiyatîfa Jinan amaje bi girîngiya aştiyê a ji bo têkoşîna azadiya jinê jî kir û wiha anî ziman. Têkoşîna me ya li dijî şer, milîtarîzm û tundiya dewleta mêrperest gaveke pêşîn a têkoşîna me ye. Li ser vê bingehê em ji bo aştiyê israr dikin. Ev pêvajo divê bi aştiyeke demokratîk, dadmend û bi rûmet bê temamkirin. Me jî xwest em di komîsyonê de cih bigirin û me pênc daxwazên xwe yên lêzgîn ji wan re ragihandin. Ji ber ku em vê komîsyonê ji bo avakirin û civakîkirina aştiyê gavekî girîng dihesibînin. Heta îro me têkoşîna xwe ya ji bo pêkanîna daxwazên xwe berdewam kiriye. Lê belê di rapora komîsyonê de cih nedabûn daxwazên jinan. Di dawiyê de Însiyatîfa Jinan a Pêdiviya Min bi Aştiyê heye, daxwaza xwe wiha anî ziman, Sûcên ku li dijî jinan ku hatine kirin divê were ronîkirin û eşkerekirin. Komîsyonên heqîqetê yên jinan bên damezrandin û xwedî rayeyekê tam û têkûz bin. Tiştên ku hatine serî Îpek Er, Gulîstan Doku, Rojwelat Kizmaz û Rojîn Kabaîşê û gelek bûyerên din ên ku hê jî nehatine ronîkirin, ew hemû nîşanî me didin ku di êrîşên li dijî jinên Kurd de polîtîkayên dewleta mêrperest bi taybetî û bi awayekî sîstematîk tên şixulandin. Wexta ku rastiyeke wisa heye. Desthilata Tirkiyê careke din kesên ku karên bê exlaqiyê dikin parastin. Li Bakurê Kurdistanê li navçeya Pasûrê ya Amedê melayekî ku xwe bi navê Şêxtiyê dabû naskirin, dest dirêjî li zarokekê kiribû, piştre li xwe mikur hat lê ew nehat girtin. Kesê bi navê Mehmet Latîf Yeprem ku li gundekî navçeya Pasûrê ya Amedê melatiyê dike û xwe weke şêx dide naskirin, destdirêjî li zarokeke 18 salî kiribû. Yeprem di bîstê Nîsanê de ji ber sûcê têkiliya zayendî ya bi yeka temen biçûk re hatibû binçavkirin. Yeprem piştî îfadeyan li Mudîriyeta Ewlehiyê ya Pasûrê di 21 Nîsanê de sewqî dozgeriyê hat kirin. Yeprem ê ku derxistin Dadgeha Cezayên Sulhê ya Pasûrê hat berdan. Derket holê ku Yeprem di îfadeya xwe de gotiye, Têkiliya me ya zayendî bihar an jî havîna par çêbû, li destşoyekê li mala şînê em ketin têkiliya zayendî, lê tevî vê mikurhatinê jî Yeprem nehat girtin û hat berdan. Li Colemêrga Bakurê Kurdistanê ji ber barana zêde erd hilweşiya û şeş avahî hatin valakirin. Li Colemêrgê doh danê êvarê baraneke dijwar barî. Piştî baranê li taxa Pehlîvanê erd hilweşiya. Ji ber vê yekê darizandin ango derizandin li dîwar û pêlekanên hin avahiyan çêbûn. Her wiha hin rê jî xirab bûn. Tîmên AFAD û agirkujiyê sewqî herêmê hatin kirin. Ji ber xeteriya hilweşandina erdê şeş avahî hatin valakirin. Gelek niştecih neçar man goşevê li derve derbas bikin. Niştecihên taxê nerazîbûna xwe nîşanî Binesaziya nebaş da û diyar kir ku rayedaran demeke dirêj tedbîrên pêwîst negirtine. Ji ber barana zêde ya li bajêr rayedaran hişyarî da gel ku li hemberî xeteriya hilweşandina erdê baldar bin. Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan daxuyaniyek da û ragihand ku çalakvanên fîloya cîhanî yên ji aliyê artêşa Îsraîlê ve hatibûn girtin îro tên Stenbolê. Floya Global Somoda Cîhanî ku bi piştgiriya xwe bi Xezayê re tê nasîn, herî dawî hewl da alîkariyê bigihîne Xezayê. Lê ji aliyê Îsraîlê kesên ku di vê fîloyê de cih digirtin hatin binçavkirin. Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan ragihand ku dê Tirkiye çalgerên ku ji welatiyên sêyemîn pêşwazî bike. Wê îro ev fîlo derdora şeşê êvarî bigihê Stenbolê. Wezîrê Karê Derve Hakan Fîdan li ser hesabê xwe yê medyaya civakî têkildarî anîna welatiyên Tirkiyê û peşdarên ji welatiyên sêyemîn di Floya Global Somo de daxuyaniyeke da û wiha axivî. Bi firînên taybet ên ku em îro organîz bikin, em plan dikin ku hemwelatî û peşdarên xwe yên ji welatiyên sêyemîn bînin Tirkiyê. Em ê parastina mafê welatiyên xwe berdewam bikin. Her wiha berpirsyariya xwe ya mirovî li hemberî sivîlên li Xezayê pêk bînin. Em ê bi dilsozî piştgiriya xwe ya ji bo gelê Filistînê bidomînin. Hêjayê bibîrxistinê ye ku Misyona Buharê ya Global Somod Fleet 2026 an rastî mudaxeleya neqanûnî di hîjdê Gulanê de rastî êrîşa artêşa Îsraîlê hat. Îsraîl jî diyar dike ku ev çalakî ji aliyên Tirkiye ve tê organîzkirin û van gavên Floya Global Somod weke neqanûnî pênase dike.